Ey Xudayê xaliqê erd û sema, tu nêrî em neka dixema. Em gineka çav li xofrana te ne. Yeter. Gitme. Gel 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 buraya. Osman Gel bir. gel buraya. Osman. Osman gel. Osman bir bir bir. Şu bas şimdi. Hadi hadi hadi. Gel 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 gel. gel. Osman bir. Erê. Şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin. Ev ê parkê li ser navê şehîda vedibû. Ev park bibû parka aşîtî û azadî û aramiyê înşallah. Ev park ti car şehîdan neda ji bîr kirin. Em şehîdan ji bîr nakin, şehîd namrin, şehîd namrin, şehîd namrin. او خدای مالک ملک عظیم دایم میراث قرآن کریم دین مکر کامل و نعمت تمام یعنی دام احمد دار السلام. Ey Müslüman, daime peygambere ve ahir zaman. Ew Xudayê ku hidayet daye me, ya nîmeta xweş dînî İslam daye me. Nîmeta cer nîmetê meztir ev e, ya minneta cer minnetê meztir ev e. İman bêne werda mehşerê, pey Muhammed her nehewdê Kewserê. Ey Muhammed ey şefî'ê ümmetê, hadî ûmetê hebîbê izzetê. Hebûn bi xêr hatin ser sera ser çawa re hatin. Em ê Şehîd Alaaddin, Şehîd Çiya, Şehîd Servet Bayram, Şehîd Bayram, Şirin Bayram, Şehîd Sinan, Şehîd Semsettin, Şehîd Mahsum, Şehîd Evrim Andok, Şehîd Reber Andok, Şehîd Ronî Bilenk, Biro Pasur, Şehîd Alaaddin, Şehîd Devrim Ahmet, Şehîd Laşer Liz, o Şehîd Dîzar Ahmet, em şexsê van şehîdê û tamamî şehîdê Kurdistan em deqayekî rêzgirtin dikirin. Digerine Digerine Le kadın cihane renkler zile Renkler zile Destanı bılter yahar beherine Kurdelerine Kettarunu kelaş kada hırdine Şada hırdine Tövbe şiyane leşandı kada şimdiden Kada şimdiden Sen bela şavdıdan. Şehit düşen arkadaşlarımız bizlere bugüne kadar tek miras bıraktıkları şey kadın erkek fark etmeksizin, genç çocuk fark etmeksizin hepimiz eğer bugün bugünleri yaşıyorsak, eğer bugün bu mertebeye ulaşmışsak, eğer bugün sokaklara, alanlara kendimizi vurabiliyorsak kahraman şehitlerimiz sayesinde. Memonim ne aziz û serfiraz û tev serser û serçavê min re hatin we piyê xwe li erdê nekiriye çavê min kiriye ji wê heta bira. Hurmet û silavê xwe ji we û pêşkêş dikim ez we yek û yek helmêz dikim serçav û serê min re. Silav û hurmetê xwe ez ji zinarê Qendîlê re dişînim ji girtiyê hefs û zîndana re dişînim. Adı bir parti ama tepeden tırnağa yeni bir yaşam. Giderek süreklileşiyor, derinleşiyor, dinliyor, dinlettiriyor, sürüp gidiyor. Herkesin bir türküsü vardır, bizim de türkümüz budur. Herkesin bir şarkısı. Bir ezgisi vardır. Bu havaya kendini kaptırır yaşar gider. Bizim de türkümüzün adı böyledir. Eger rojekê ji rojan li erdê dirêj bibe gewdê min. Eger nizane paqijiyê bi hesreta avê ye û di dilê min de va tenê me. Hewceyî himbêzkirinê me bi ser min de xwe xwar ke û min maç ke. Min maçî ke bêhna gulan ji bedena min neyê jî. Mîna gundên Kurdistanê yên valakirî, hilweşiyayî, bêhna aliyê jê tê, pêge û şopên zaroka lê tune û di nava rûpelê şer de hatibin jibîrkirin. Ya serketinê be. Tu yê bibêjî ji dara maziyê pelek ket xwarê. Tu yê rahêjê û bêhn bikî. Bê ewr. Hevrê, de bila ewqasî jî bibe. Ne nêze. Me ye rengê xwe daye ewran. Ev navê jiyana nû ye. Xwe li. Şehîd dayî û şehîd dijî Xwedê namerd. Bi mirov û giyanewer ve bi deng û rengên xwe jî niha jî dibêjin me hîn wêst in. Çi bêjin bila bêjin belê axir her axa me ye.